Abla. Tamam. Ka nehat? Wê ê. Ev dem deqekê. Tehdaro çika. Tamam. Ay. Tamam. Heşte. Helaciden sen mabên zek. Şu. Niha aso tamam. Niha vekiliye ne çikam? Tamam. Roj baş, herzlich willkommen zu einem ganz neuen Video. Me canlıyayın niha vekir Xwedê biçekî wilo ev heftîkeke me video çê nekirin ji ber lo em xwest ku biçekî wilo heme weke 10 deqa em canlıyayınê vekin. Umûd biçikî tê şihê çavê biçikî wilo întihab ketiyê de. Feqîro bi Xwedê li erdê ye û Memo jî feqîro destê xwe biçekî kêr lê xistiye. Ew jî biçikekî ne baş e. Merhaba Jotamera. Te çima ji xwe çatal nan tişt Erê bu dênim. Gaz werim bênim. Rûne rûne ez ê çim. Qenalê me abone bin. Ya min Memo Swet ya ablam Meryem Skuşe. Erê wala bi xêra xwe desteka xwe ji me qut nekin. Xwedê Ev ji çend me roj e biçekî yoxun bû em ji wê A erê bi Xwedê tevlî hev bûne hinekî me vîdeo. Biçekî wilo me vîdeo çê nekirin qisûra me nemeyzênin. Ji ber lo bi Xwedê me xwest em ji xweşanî we din da û nebê me çûne bi ku de. Em vê dêne yanî. Erê bi Xwedê. Em zanin wela îro roja îşe jî niha her kes îşa ema em dixwazin ku me xiste qenala xwe de vê canliyayê nê hûn lê meyzênin. Ku hûn niha canli lê jî nemeyzênin hûn piştre li vîdeoya me meyzênin. Go li vê vîdeoyê meyza em ê hingî em ê dixew dibin em ê niha Erê bi Xwedê. Û ji ber lo bi Xwedê feqîro Memo jî destê xwe êşandiye bi çikekiya me. İdare dike yani. İdare feqîro erê Çok bi Xwedê şükür hezayekî Xwedê. jiya mestir dike. Erê wala amin. Ha te çima nan neanî ji xwe? No dem naçê nên nake. Wî nan patata xweş in. No no halo ji xweş. Wala. Ma tu naxwe? Noz naxwim. Ez diyetê dikim zanî. Wala. A patatê kelandîne û dû rê qelandîne. Qeland kelandine û kelek min dawa û îdem qelandin. Ama Xweş çiqa çêdibin. Xwedê çi xweş çêdibin erê Xwedê. Yani çê bikin û nê ecibên. Ha. Pêşî bikelên dû re biqelin. Memo halo. Çi çilo? Yani ev çima ev ser vira? Erê wilo yê ew yê go medmezên niyaziye ez dikin ama niha bigo gelek insan hê nehatine. Aso. Kesî çi newetiye. Ha ê tamam. Erê niha we îro roja îşe me zanî bû wele niha bir ku em anî denketinê me ilm jî nedawe lê ku me xiste qenala xwe bi xêra xwe lê meyzênin û erê bi Xwedê û wekî dî em dixwazin qenala xwe vayta bikin em dixwazin hûn desteka xwe ji me qut nekin û bi Xwedê jî axleb jî hîviya destekê ez ji bi rastî jî ji miletê xwe pêşî dikim. Newlo Memo ji ber ku malûma me bi kurmancî em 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 kurmanc in, em kurd in, ji ber lo em dixwe em pêşî destekê ji însanê xwe beklemîş dikin. Erê wala rast e. A û Lê dîsa jê gor me behsênî jê gor me Ya behsênî erê jî yanî mela tev de ava. erê wala yanî yê hijme jî bikin hene yê hijme nekin jî hene. Erê Xwedê û Wek em gotî Umûd piçekî feqîr û rehetsiz e, ew jî nikarî çavê wî çavê wî te dît întihab ketiye wa de feqîr û li erdê ye bi xwedê sê çar roj e ew jî. Erê Umûd to jênekî têşê yanî em hemû tarûmar bûne Erê xwedê. li gorayê nekê çîk bikin navê çi ye qusura me efû Qusura me bikin. nemezên erê xwedê. Yanî ji ber lo sibe disbe ez nizanim bê ma zê vîdeo çêkim yan na ji ber ku ew li gora dirûma Umûd e. Çekî îşê Memo jî heye. Ji Lê înşallah wê çê bê lê. A lê înşallah hê çê bê erê bi Xwedê. Memo heta sibe dis bê baş bê înşallah. Wê baş bê înşallah erê bi Xwedê. Û wekî dî em çi bêjin? Em wekî dî. Erê bi Xwedê. Yanî em vîdeoyê xwe jî heta ji me were em ji bona golo tam gora dilê we çê bê em çê dikin. Erê wallah. Îda gora wê jî. Em dixwazin tabî hûn desteka xwe ji me qut nekin. Çilo hûn me dimezênin wilo eynî dewam me mezênin. Memo wê rojê şîîr yaz kiribû bi rastî vîdyoya wî çiqa me eciba çi xweş bû û yanî şîîra te jî bi rastî gelekî xweş bû Memo. Ya sax be abla înşellah kêfa wê jî jê re Erê wella yê min jî hene înşellah yaqinda ez jî ez ê vêga hûn dibê dibê Meyrema dibêjê dibêjê û naxwênî vê neqlê heyra zê surprîz ji we re çêkim tê bînê weke niha û canlî yaynê anî den serê min lê xist weka bixwênim. Tu dibêjê û tu dibêjê û tu naxwînî. Erê Xwedê. Hevkê sed şîrê min heye. Min sed şîr yaz kiriye. Erê ha kitabayê heye. Erê Xwedê ji Kitab ber wilo derxistiye. ji ber wilo aro dibêjê ama zanê sorin çi ye? Sorin ne bi kurmancî ne. Naxwe bi Xwedê Naxwe vê gam çi ne? zû ve xwendibûn bi tirkî ne bi almanî ne. Bi tirkî bi almanî bêje çi yî ne? He? Bi tirkî û bi almanî bêje tiştek nabê. He. Em em li Almanya ne abla. Yaw temam de îşte min dixwest ku gelek pîrekê me hemil me dimeyzênin ji ber lo min dixwest ku ew jî fêhm kin zanê pîrekê me kurmanca em tirkî nizanin Naxwe gelek. tercûme bike bi kurdî bêje. Ha ê lê ji te zehmet e wilo ma ez ê çilo wilo bîde anî de li tercûme kim. Tercûmayê xirab bê ne xweşik dibê. Ha erê manayê zimanê almanî de ye yanî. Erê ji ber ku got tu diqulibênê bi çekî lev nayê yan çê nabe. Neyse dîsa jî ka belkî ez uydurmîş kim çekî. Em ê meyzên. Erê Xwedê ka zê meyzênim erê Xwedê. Mezopotamya mutfağı dibê merheba ji we re. Merheba Mezopotamya mutfağı gelek spas. Ew jî bi rastî desteka xwe ji me qut nakin em jî desteka xwe didine wa bi Xwedê. Û qenca meyzêne çiqa ku min ho arî hev dikê xweş e. Tiştek ji bexîliyê çênabê çimku dernakevê. Abî canım. Erê bi Xwedê kesek bexîliyê negihaye ti dera. Her qencî xweş e. Ti kes. Wala kesek jî. Gerçey yanî biçekî neyse ez nabêjim. Wala. Neyse bera nebêje. Wa fêm kir yanî. Wa fêm kir min fêm nekir. Wala te fêm Wala min nekir. fêm nekir. Yani gerçe yê wilo bêhtir çika wa heye şansê wa heye ama em nahesilne yê wilo. Allah Allah. Yani erê bi Xwedê. Li gorayê nakê. A erê bi Xwedê li gora wilo mesela xwarina dayika min jî û ev Mezopotamya mutfaxê bi Xwedê feqîra heta ji min jî tê ji desteka xwe dime wa û ew jî destekê dine min saeta xweş û hele ji xwe xwarina Dayika me ew abla gelekî sihijê dikim bi rastî. Ew ji Tirkiye tabii Ez ne ji destê Mîrê. maş dikim bi rastî ji Tersûsê ye. Ema li wir e yanî ne li vir e ne li Almanya ye. A li Tersûsê li Tirkiye. Erê bi Xwedê wilo bi rastî insaneke wilo muhtereme kêfa min tê jê re wilo pîrekeke taze ye. Tamam. Erê bi Xwedê û wilo ez wê weke diya xwe dibînim bi rastî. Pîreke mezin e ji ber ku. Erê. Û ji ber wilo yanî min ho çiqa desteka xwe bidê hevdû na wela ez naxwim xwedî xwedî naxwim. Ez oxim. Zanî jî xweş çêbûne. Zanî jî ez naxwim ez ez artiq rojê tenê carekî xwarin dixwim. Zanê memo. Dibê xebero ezê halo. Ez ê xwe bê xwarin heylim ez ê weke vê tûlikê lêyim. Ya Rabbi ya. Ez ê kamê mezin. Xwedî kamê mezin ama na na xwedî ji ber ku ez dişixulim min kam nikarim jî Holo birçî bihêlim ema yanî piçike kîlo min got hema. Erê yanî weka îşê got têr bibê hema. Erê bi xwedê hema min got hema ez ê wilo piçikî xwe ji tiştina vedim. A. Erê memo tu jî elimin bikê û ben elimin bikê elî min bikê yanî bielime yanî dibêje cema çi? Min fêm nekir te fêm kir? Ha so na nizam jî tu fêhm nekir wela. Erê me. Bence Türkçe yaz Mezopotamya mutfağı bi xwe em kurmancî fêhm nakin. Çekî wilo yaziya yanî Ta û derzî. Ha? Dibê ta Ha û dibê erê ez ê xwe xwe ta û derzî carê wilo digotin. Erê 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 Ez ê rast e. ez ê xwe xwe ta û derzî. Rast e. Na na ne wilo jî ne wilo jî hema piçikekî wilo. Wilo werîs û werîs û çi? Yay. Na Xwedê ne ji ber tiştekî ema kîloyê zêde ji saliqê re ne baş in. Dibe sen de bana yardım et canım. He? Sen de bana yardım et canım dedi bêje. Dibe tu jî alîkariyê bide min yanî. Ha erê vallah ben de yemin ederim yani elimden geldiği kadar yani hepinize yardım yemin ederim bakmasam bile o an işim varsa ben telefonu oraya bırakıp videoyu açıyorum. Yanî. İzlenmen olsun diye yani. Heh vallahi yemin ederim bak o Hakkı abi olsun mesela Mezopotamya mutfağı olsun o Gülşin Ford abla olsun Juana Daykam olsun bunlar hepsi dediğim gibi bakmasam bile telefonumu açıp oraya bırakıyorum diyorum ki hani izlenme olsun diye hatta reklamları bile geçmiyorum. Erê rast. Yani ona göre vallahi. Rast abla. Çünkü Memo ma çiye bana hiç tiştî go gelmiyor. em hûn da bikin Ya- nîne tiştek. Hêda. Ha? Mece niha mesele hate ser min. Ê bêje. Mesele bû ser min heq iştegalî Memo hate ser min. bana hiç yazmıyor. Valla Memo'nun Ya, ya zamanı yok. Ya fakir min yok. ben e, ben YouTube'da fazla takılmıyorum. Yani en fazla video yapıp yük- yapıyoruz, Erê yüklüyoruz. Xwedê feqîr o Bu sonra Ayşe û bakmıyorum ana awa çünkü Xwedê erê. İşimiz var, işte çalışıyoruz, ediyoruz. Zaman yok yani. Vallahi zaman olmadığı için fazla bakamıyorum. Kimseninkine bakamıyorum. Erê wallahi Xwedê ji ber wilo naxwe feqîr o ew jî ne ji ber tiştekî. Heta hûn dibînin jî bi Quran feqîr o cana nagihê yanî êvara têm hevdû jî nabînin ber ku hem Erê wallah. şixulê û hem vîdeoyê me Hadi çêkê iş têm têm feqîr o. razım. Erê bi Xwedê ji ber wilo nagihê bi Xwedê li qisûrayê nemeyzênin. Erê wallah. De Meryem kardeş yardım ediyor biliyorum. Vallahi dediğim gibi ne goz wesfê xwe didim bi Quran. Yanî çunku ez insan û memo zanê ez yeke çilo me ez wilo me. Mesela ez nemeyzênim jî wê kê li kês telefona xwe divekim deynme wê dê. Wallah. Wilo ye wallah Erê wilo ye. bi Quran ez li mitfexê xwarina xwe çêdikim ez telefona xwe divekim ez deynme wê dê. Ma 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 çi ye ji yardimê xweştir tiştek heye? Na bi Xwedê. Mesela ji yar yardim gelkî wilo ji insana re bence çiqa xweş e wilo. Hîseke xweş e wilo. Va rojê pêşiya me jî ka mezin maye ablam çi tê çi ne çêkê? Xwedê normal em me heta niha qurabiye çênekirina. Serê min de qurabiye hene. Îşallah heta yekê jî wilo rica ji min kiribû û bi Xwedê heta niha jî hîç min çeşîtekî qurabiya di vîdeoyê xwe de çênekirine. Îşallah ka ez meyzê niha weke min gotî ku ez misayît bim. Heta heka ez negihim jî qurabiya çêkim heftiya werê zê vê heftiyê vlogekê çêkim ber ku Umût nexweş e nikarê tam hemûyî min bigirê belkî tu jî nikarbî zemanê te jî nîne. Erê bi Xwedê ji ber wilo. Ya em ê meyzên dîse jî. Heta ez me werê em ê ji we re vîdeoya derxinî yanî. Û Meysa Çelîk a selam abla Memo. Merheba Rûmo tu çi dikê ji min vêr heta bi Mêrsînê ez te maç dikim qurbanê ka hûn çi dikin hûn çawa xweha min e ji Mêrsînê ya Rûmeysa ew jî xweha min Mêrsînê dimênê. Ez çavkê wê û zarokê raş dikim. Rumeys ben de öpüyorum silava dikim. Û nava gundî dibêjê dem baş silav û hurmet ji we re ser çava Xwedê te bistirênê. Ser çava ser sera navê çi ya? Neva Nevat gundî. Nevaf gundî. Nevaf gundî. Tamam. Ser çava ser çavê. Ser çavê şin erê wela. Erê bi Xwedê. Û ha wilo. Erê bi Xwedê ha wilo. Hûn dibînin Memo jî feqîr e û destê xwe êşa bi Xwedê. Harbi de kiçekî Erê wela. Çik çêbû unfall çêbû. Unfall yanî qeza çêbû. Auto so auto so auto so dann unfall. Ya Rebî. Erê. Erê bi Xwedê. Û niha havîna dinya xweş e bi Xwedê em surekî ji derve ne jî wilo piştî şîva em derdikevin. Çekî jî wilo em em na wilo min hot xênî de havîna hedanayekî nayê. Derbas bûyî bê. Xwedê ji te Ser razî be çava Xwedê rehmet ji bê te bavê razî te. bê erê wela gelek spas. Ez gelekî hij ji Tirkiya Mezopotamya abla xwe dikim. Tirkiyayê gelekî xweş e Çima me kêfa Tirkiya me tê. ne xweş e? Tirkiya me jî xweş e em ya wê na wilo nizanim kêfa min tê wilo xweşik dî wilo em onê em yanî şeysiz Şîvesiz konuşuyor. e. Na na yanî hatasız konuşuyor. Ha tamam. A. Ez jî bi tirkî zanim. Tirkî xweş e ema. Kurdî xweş e. Gerçeyî însanê me li welêt ez dixwazim tiştekî bêjime wana kê gelek li welêt in zarokê wana hemî bi tirkî diştexilin nizanine kurmancî. Bence çiqav yaxlîşeka yaxlîşeke me ye bence. Na çilo me di welatê xwe de bê me bi tirkî diştexilê me bi kurmanciya xwe na. Çimku em em hemû bi tirkî dielimin zovî zov. Em zaten tirkî dielimin. Em hemû di xaniyê xwe di mala xwe de gerek me bi kurmanciya xwe jî biştexilê. Zimanê diya xwe yanî. Ma ew zarok sibihî rabin pîrka wan nizanê bi tirkiyê çilo bi pîrka xwe re ştexilin. Îşte got nizanibin heqlî lê got zanibin lê. Zimanê xwe jî Nizanin zanin, işte wî jî na zanin. sadece bi Tirkî bi xwe dê gelek diştexilin. Ama Kurdî jî zanin. No Naştexilin ama Kurdî zanin. naşt işte zanibin niz piştî neştexilin ma ji çi rê zanibin nezanin. Eyvallah niza. Yani bence yê welêt Herkes qusûrê bi cê xwe ve nemeyzênin danet ema tê. pêşî zimanê diya xwe bielmin dûvra zimanê dî î dertê. Nevaf gundî Nevaf gundî Xwedê ji te razî be Meldê bavê te. Dibêje ben İstanbul'da 17 oturdum 17 sene yani dibe ev, Erê. evet evde Kürtçe konuşuyoruz her zaman. Mesela em jî me bi Xwedê ev çiqa em za em em ji zarokîtî ve li Almanya ne çima me kurmanciya xwe ji bîr nekiriya? Çima ji bîr Mes nekiriya? çima mesela Em ji belê tirsin. ema ev He. ez qeherim bi Xwedê ji ber wilo. Na. Na çima na însanê me ji wilo nagihine ti dera gerek Ka avê ro pêşî ya xwe bikê dûv re ya dî. Pêşî ya xwe. Pêşî ya min hotê. Dûv re ya dî. Dûv re ya dî ya. A wilo ya ema. Mesela. Erê rast e. Ne wilo ya. Ez Belê. dibêjim te rast Eme e. jî karîbûn hem tenê bi Almanî biştexilin. Eme çima mezele bi Xwedê me min karîbû bi Xwedê hezar hevalê min Alman hene çiqa dixwazin dixeyidin dibê çima em fêhm nakin tu hûn ema me got na em ê bi zimanê diya xwe pêşî çêkin lê belê em ê Almanî jî xinê em ê Tirkî jî xinê eme pêşî zimanê diya me. Tabî can. Ona göre men Aa. Meryem Kuşe nasihat jora kira. Xwedê mak ben de Türkçe konuşuyorum. Hatta Kürtçeden daha fazla Türkçeyi biliyorum. Ama Wek em gotî di xaniyê xwe de di mala xwe de em kurmanciya xwe diştexilin ema gerektînde de Türkçe de konuşuyorum. Doğrudur. Ne wilo ye? Helal olsun. Wallah yanî bi Xwedê bila kesek min negirê ema wilo ye. Kaye bila yek derkevê bê bi Xwedê derwa dikê ne rast e. Wilo ye ema çunku. Neyse em hê bêhtir te neqeherê. Na na erê tamam. Memo ne gerek tu herî. Dibê ego zimanê xwe nexweşkê xwe xwe jî Roj baş serkeftin ji Memo re derbasbûyî bê serçava gelek spas. Qardeş ana dil Memo için qardeş ana dil için yorum yapmadı sanki. Ana dil? Erê ana Ya dil ana için dil ben yaptım dedim ki ana dil önce ana dil Sonra Sonra diğer baba diller. dil. Sonra diğer diller. Sonra diğer Ha. diller yani. Erê walla. Û Xwedê ji te razî be gelek spas dikim. Rast e mey miho çi zimana zanibê gelekî xweş e. Bence ez ne li qarşiyê me miho deh zimana jî bielmê miho deh insan e. Tabii canım. Ama pêşî zimanê miho tê. Memo kurban geçmiş olsun elini kesmişsin. Rümez teşekkür ederim. Erê walla feqîro na baş elhamdulillah. Na bûlo piçikî Erê Xwedê kestim lê. piçikî wilo êşan dibû. Erê walla. Süleyman Gulbihar. Gulbihar halo. Bijî halo halo ser çavas gelek spas. Ihr seid die Besten. Me Î gelek spas qurbanî. Vielen Dank. Erê walla gelek spas saeta we xweş tevda. Erê senê nihakê ez divê derkevim vêca. Yani Erê divê xwedê ez herim îşekî îşê min memo heye. heye wê memo biçekî çê. Ez jî ez ê deh deqa mênim heta tu bixwazê jî bigire memo ji ber ku feqîro ew herê team nîne xwedê Me çekî. xwest Em xeberê ji we re bidin yanî Erê em xwedê va tenê min çikî got helo çikî vê heftiyê wilo. Wê hinekî kêmo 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 ê ji wê Kêmasiyê çêbê. Erê. A. A. Ji wê yekê min got qusuriya me nemeyzên yanî ama dîsa jî heta li me werê em ê ji we re derxin tişta vîdeoa. Erê bi Xwedê Meryem ablanin erê bi Xwedê. Xwedê kelimesi alemizde meşhur oldu. Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê. Îmam çi bikin yanî her însanek bi çîke xwe wilo ser zimanê wî ye yanî her tiştekî wî heye wilo. Bi Xwedê ne got ez ji qest wilo dibêjim. Yanî anî de ji devê min derdikevê. Ama Kendine özgü bir kelime yani. Ama ya tişta stê de ne rast bim ez wilo nabêjim. Yanî goşt tê de rast bim ez dibêjim. Ê şiprît ê ew na wala em bi erebî nizanin wala. Nur Kürdisch, Türkisch, Deutsch. Erê bi Xwedê ena mihebik hebîbî ema wala em bi erebî yanî nizanin tenê çend kelîme wilo. Aynen öyle doğal yani Bahça Gula Kuşe. Neyse sohbeta we em jê têr nabin. Erê bi Xwedê tam feqîra hatin wê ca em ê kirin lê bi Xwedê Qusura me nemeyzênin. Qusura me nemeyzênin. Bikin û qenalê me taqîb bikin Memo Sivel Meryem Skuşe abone bibin û em ê ji we re vîdeoyê xweştir di vî wextê pêşiya me de Îşallah jî weke min gotî nebê wela Meyrema dibêjê her daîm û nakê hefiya werê ez ji we re şîrekê ji bona xatirê çavê we dixwînim heta bi kurmancî. Kurmancî. Erê bi Xwedê. A erê bi Xwedê û di heydê bi xatirê we. Heqê xwe helal kin bi xatirê we. Yallah.